Amoga Kurdê Rojava sersaxiyê ji malbatê şehîdê erdheja li Efrînê û Cindirêsê û li hemû bajarê Rojavayê Kurdistanê û bajarê Kurdistana Tirkiyê em sersaxiyê ji wan re dixwazin û saxlemiyê ji birîndara re em dixwazin. Ev ne cara pêşiya weke ku em zanin xêrxwaziya Berzanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serok Berzanî xwedî li miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê derdikeve. Nexasim li Kurdistana Rojava piştî 2011 bûyerê ku çêbûye vê parçeyanê. 2011 de û 12 de Berzanî bi dihê barhilgir şanda Kurdistana alîkarî çi kelûpel û çi sotemenî şanda ji miletê Kurd ji Kurdistana Sûriya. Tevlî wilo nesekinî li wê mijarê jî çû li Kobanê alîkarî miletê me re kir heta ku DAIŞ li wê dê tune kirin. Îro jî ev bûyera ku çêbûye li Kurdistanê, li Kurdistana Rojava, li Efrînê û Cindirêsê erdheja ku çêbûye bi hezaran miletê me li bin bînayeta deman û çavê wan ê xêrxwaza ku bi wan re dikin mixabin kesek li wan xwedî derneket yekemîn ber hilgir û alîkarî ji Kurdistana Iraqê bi biryara Serok Berzanî gihişte Wanê belkî ew yekemîn xêrxwazî bû bihata giha Kurdistana Rojava li Efrînê û Cindirêsê. Ji ber vê yekê jî miletê Kurd bi timametî li Cindirêsê û li Efrînê me dît bê bi çi rengî derbasî pêşwazî li Li we alîkariya kirin û li xêrxwaziya Berzanî kirin kêfxweşîkê heta ku bûyera ku çi bû ji bîr kirin. Dîtin ku îro ew ne bi tena xwe ne, îro kesên hene li pişta wan sekinin Berzanî xwe dibînê ku Kurd ku dê hebin wê xwedî wa derkevê wê bibê xwedî ji va ji wî miletî re. Ji ber vê yekê em weke Kurdê Rojava em her car û her wext em dibînin û em spasiya miletê Kurd Miletê Kurd Kurdistana Iraqê çawa alîkarî bi me re kirin û xêrxwaziya Berzanî hikûmeta Herêma Kurdistanê û serê wan ê Serok Berzanî Mesûd Serokê Herêma Kurdistanê.